نیکولاس کروز خوندکارێک و ji sedema disîplîn û rewişta wî ya xerab ji xwendingehê hat bû derkirin, roja çarşembê bi hêrişkirina serxwendigeha amadeyî ya Marjorie Stoneman Douglas û kuştina 17 kesan û birîndarkirina 16 kesên dî hat tawan kirin. Berpirsê polîsên Broward dibêje Cruz bi çekê ey arpazda û çend mexzenên fîşekan hêriş pêk aniye. Nicholas Cruz kujere. Ew li girtîngehê ye. Em lêgerînan li ser tora internet û medya civakî li ser wî berdewam dikin. Tiştên got derdikevin mirov matmayî dikin. Pêşembê zû Serok Trump got êrişkarî gelek sinyal dane ku ew gelek metirsîdar e. Di vê rewişta kesên wiha zû bihê naskirin. Hakimê Florîda Rex got بۆ malbatên qurbaniya axivî. îro ez hertim lê gel keça xwe daxivim. Dibe ku her dayîk û bavek wiha bin. Em bipirsin gelo zarokên me diçin dibistaneke ewle. Ez dizanim ku serraskirina yasaya ku bihêle her zarokek li wîlayeta me bêhtir be ewle be wextek zêde divê. Em ê berdewam bin heta bizanin ka çawa. Ka em ê çawa dersê ji vê wergirin û nehêlin cardin tiştek wiha biqewime. Serduzgerê giştiyê eyaleta Florîda got dê bihayê xaspardina cenazeyên qurbaniyan hikûmet bide